Hunermendê Kurd yê gelêrî û xwediyê gelek stranên navdar Abdulkadir Silêman ku ev demek bû li nexweşxaneyeke Duhokê dihate dermankirin, îro serê sibê koça dawî kir, bira rehma Xwedê lê be, serê malbata wî jî sax be. Abdulkadir Silêman ev çend sal bûn li kampa Domîz dima, celteya mêjî pê re çêbûbû. Jiyana wê hemû di nava muzîkê de derbas bûbû. Demekê li Rojavayê Kurdistanê dawet û dîlan bê wî nedibûn. Abdulkadir Silêman di hevpeyvîneke xwe de gotibû, eger mirineke wî hebe bila li Kurdistanê be, gotibû, Mirina li Kurdistanê weke çûna cinetê ye. Ji berî pênc salan bû celteyê lê dabû, nîvê laşê wî felc bûbû. Ji roja 24 Hezêrana îsal va jî rewşa wî her ku çûbû xerabtir bûbû. Rakiribûne nexweşxaneya Duhokê, îro serê sibê jiyana xwe ji dest da û Huner Reşîd jî zanyariyên zêdetir dide me. Niha ez li goristana Şaxkê me ku rêwresmên veşartina hunermendê milî yê navdar xelkê Rojavayê Kurdistanê Qamişlo hunermend Ebdulqadir Silêman ku niha termê gehişte goristanê dihête veşartin niha gorê wî dihête jîn tertîpkirin da ku bihête veşartin. Em zanîn ka ev rûdanek hengî çêbûye kurê wî digel min e. Serê we sax bîtin. Dê şima jî kengî babeta giyanê xwe ji dest da. Bilê, destpêkê de bi xwe re hatina we dikim. Gelek spas ji bo hatina we, çavên we maç dikim. Xwedê vê sibehê bû û saet dor 10 bû, 10:30 bû. Telefon ji min re hat got wedayê bavê te xerbitiye. Min rabû xwe hazir kir hema ez negiham devê derî, telefon dîsa ji min re hat. Got bavê te emrê Xwedê kir. Min got Inna Allahu lillahi raciun, emrê Xwedê ye. Elhamdulillah. Serê we sax bikin. Yanî rewşa wî çawa bû ev çendeke yanî nexweş ket bû? Xwedê ev teqrîba dehîv û nîv a jî teqrîban di xestê de bû. Emrê Xwedê wedayî na yanî xerab bû wedayî na newlo baş bû. Ev şûla Xwedê elhamdulillah. Xwedê ji zê bîtin cihê hez bîtin belê hunermend Ebdulqadir Silêmanî ji hunermendên navdarên Qamişlo Rojavayê Kurdistanê bû ku nêzîkî 500 helbestan hebûn digel nêzîkî 200 klîp û dîsan stran awaz danabûn ku şiyabûna vû dengiyeka mezin bi xwe peyda ketin li seranserê Rojavayê Kurdistanê ji Qamişlo heta Kobanê û Efrînê û Dêrikê û yanî seranserê Kobanê ku li Rojavayê Kurdistanê şiya zorbeya ew şehyan û dîlanên yên xelkê Rojavayê beşdar bibîtin lewma jî nav û dengiyeka mezin hebû. Yek ji endamên Sendîka Hunermendên Kurdistanê yên Sûriyê gel min e. Serok Serokê Sendîkayê Dişê me bijî ji dest dana hunermend Ebdulqadir Silêman çend bijîn xemeka giran bû ew. Gelekî yanî ji bêjin ji hemî hunermenda ji destê wa çû. Hunermendekî hêja û delal bû, karekî pîroz dikir li Kurdistana Rojava. Gelekî hat îtîqal kirin, ecîzê wî nîzam dişkandin. Û dîsa ser rêbaza Barzaniyê nemir ma. Û heta kî wî dixistin û diçûn dihat dîs di derbekirî dizîvirî û stranê qewmî digotin û însanekî gelekî dilxwaz bû, hij miletê xwe dikir, di ser rêbaza Barzaniyê nemir de wefat bû. Çend hunermendên dî bin destê wî helbûn, rabûn? Gelek yanî em bêjin ev na weke medresek bû bi rastî. Ew bû rehmetî Seîd Yûsif bûn. Ev ew di gotinê de Emîr Biziq ev Melik il Biziq me jêr digot. Yanî ji biçûçkayî ve birê wî na hemû hunermend in. Ji Cezîra Cezîrê heta kî her çar parçeyê Kurdistanê dengê wî belav bûye. Însanekî karek kir gelekî karekî pîroz ji miletê xwe re û em bi navê Sendîka Hunermendê Kurdistan Rojava em spasiya we dikin ku ev textiya hanê we kir ji bo hunermendê me hêja û delal. Gelek gelek spas gel me bû. Belê niha Bijîn rê û resmên yên veşartina termê Xwedê jê razî hunermend Ebdulqadir Silêman. li goristana Şaxkê dihête birêvebirin ku li gor gotina kesûkarê tê ku wesiyeta wî bû li goristana Şaxkê li Duhokê veşêrin ne ku bene Rojavayê Kurdistanê. Lewma jî niha li goristana Şaxkê dihête veşartin ku kesûkarên wî, dost û hevalên wî li vêrê amade ne. Jimareka baş ya hunermend û dîsan jî hunerdost û layanên yên hizbî û hikûmî yên Rojavayê Kurdistanê li vêrê amade ne bûye çendê beşdariyê di rêwresmên veşartina termê Xwedê jê razî Ebdilqadir Silêman bike ji hunermendên navdarên yên Rojavayê Kurdistanê. Ji destdana ya Ebdilqadir Silêman çend xemeka mezin bû? Rastî Ebdilqadir Silêman hunermendekî xwedî dîrokeke dirêj di hunera kurdî de wekû hunermendekî kurd û navdar di nav gelê kurd de gelek xizmet û û kar kir bo hunera kurdî bo dawet û şehyanê miletê kurd. Ev roka koça xwe yê dawî kir. Mixabin yanî xisaretek mezin bû ji bo miletê Kurd, bo hunera Kurdî. Gelek gelek spas. Belê niha rêwresm nêzîkî bi dimayê hatin û termê yê Xwedê jê razî hunermend Ebdulqadir Silêman dê li goristana Şaxkê bi axê hate spartin. Belê careke din bira rehma Xwedê lê be û serê malbata hunermend Ebdulqadir Silêman sax be û mala we ava we temaşe kir û xatirê we.